Axayê Îstenbolê. Hebû nebû carek caran rehmendê bavê hazir û guhdaran. Di demên kevn de axayek hebû, çiqas sal derbas dibû ji zarokên wî çênedibûn. Carekê yek ji axa re dibêje li Cizîrê keçek gavanek heye, ger tu wê keçikê ji xwe re bênê wê zarokê te çêbin. Axa diçe Cizîrê, gavan dibînê û keça gavan jê dixwazê. Gavan keça xwe didê axa. Du hefte li Cizîrê dimênin dûv re axa berê xwe didê Stenbolê. Axa beriya ku herê gerdeniyekê didê jina xwe. Axa jina xwe re dibêje, Ger zaroka me kuruk bê tê vê gerdeniyê bixe stûyê wî û wî bişênê bal min. Piştî ku axa diçe Stenbolê kurikekî wî axa çêdibe. Kurik dibê heft salî rojekê bi hevalên xwe re bi gog dileyîzê. Hevalekî wî ê keçel heye. Rojekê li hevdu dixin. Ê keçel ji kurê axirê dibêje tu pîç î. Kurik dev ji lîstikê berdide û tê malê. Li malê ji dayika xwe re dipirsê, Bavê min kî ye? Dayika wî dibêje, Bavê te li devereke dûr a. Kurik dibêje, Ez ê herim bal bavê xwe. Her çiqas dayika wî nehêlê ji kurik gelek lava dike. Dayika kurik ji bêçaretî qayîl dibe. Gerdeniya di stûyê xwe de dide kurê xwe û wî bi rê dike. Kurik li hespê xwe siwar dibe û dikeve rê de. Di rê de hevalî wî ê keçel tê pêşiya wî û dibêje ez jî bi te re werim. Bi bêdiliya kurik hevalê wî ê keçel jî pê re dikeve rê. Di rê de keçel tî dibe, avê ji kurik dixwaze. Kurê axê ava xwe ji tûrikê xwe derdixe û dide keçel. Keçel avê nivixwe û bi nizîka xwe dixe nav avê de. Dema ku kurik avê dibixwe hê bêhtir tî dibe. Bi wî avî têne serê bîrekê. Ji bo ku dewla bîrê nîn bû dibê yek ketibane hundurê bîrê. Keçil dibêje ez nikarim bikevimê. Ji neçarî kurik dikeve hundurê bîrê. Hem têr av vexwartin û hem hespê xwe têr av kirin. Piştî ku av vexwarin kurik dibêje ka destê min bigire ez derkevim. Lê keçel destê xwe nadiyê. Keçil dibêje ez ê te bi sê mercan derxim. Kuruk ji mecbûrî biya keçelo dike. Keçel mercê xwe dibêje, Yek, ez ê li hespê siwar bim, dido tê gerdeniyê di stûyê xwe de bidê min, a siyan tu tiştî ji bavê xwe re nabêjê. Piştî pêjirandina van mercan keçel kuruk ji bîrê derdixe. Rêvîngiya wan du rojan dewam kir û gihaştin Stenbolê. Axa zarokê keçel kurê xwe dihesibêne. Gelê pir ji axa re dibêje, Ma vê keçel kurê te ye? Axa dibêje, Li dayika xwe hatiye. Axa her du zarokan dibê qesra xwe, her du zarok derdikevin oda xwe. Çûkek tê xwe li ser şibaka odê dileynê. Çûk dikê çikeçik, kurik pê dikenê. Keçel sêdema kenê kurik dipirsê. Kurik naxwaze bêje. Keçel dibêje ger tu ji min re nebêjî ez ê te bikujim. Kurik ji bêçaretî dibêje. Kurik dibêje çûk ji min re dibêje li rexê Dî deryayê keçikek heye herê ji xwe re bîne. Lê li pêşiya te mirin heye ger ku tu dikaribê xwe jê xilas bikê here. Keçil dibêje here ji min re bîne. Kurût dikeve rê li hemberî keriyek mîro tê. Dirajê mîrokekê. Şahbanûya mîroyan dibêje ger tu hevalê me berdê ez ê pirekî xwe bidim te. Dema ku serê te kete belayê tê. Vîna bi şew têne û em ê wê demê hingî werin alîkariya te. Kuruk li riya xwe dewam dike, li hemberî zilamekî tê. Zilam ji kuruk re dibêje şêrekî bê rov heye, wê te bixê kêzik. Kuruk diçe şêr dibîne, kevanekê ji xwe re amade dike, tîra xwe tavêje bîrova şêr. Bîrova şêr dipeqê, şêr rehet dibe. Kuruk ji şêr ditirsê lê şêr bangî kuruk dike. Kuruk bi tirs diçe ba şêr. Şêr ji spasiyê xwe pêşkeşî kuruk dike. Şêr mûyekî xwe dê kuruk û jê re dibêje dema ku serê ket te belayê tê vî mûyê min bişewtên ez ê bêm alîkariya te. Kuruk rêya xwe domênê li hemberî golekî tê. Ji golê masiyekî digire. Mîrê masiyan dibêje ger tu hevalê me berdê ez ê perekî xwe bidim te. Dema ku serê te kete belayê tê vî perê bişewtênê em ê bêne alîkariya te. Piştî van bûyeran kurik digihêje mala keçikê. Mesela xwe ji bavê keçikê re dibêje. Bavê keçikê dibêje sê mercê min hene. Eger tu wan bênê cî ez ê keça xwe bidim te. Ger tu wan mercê min neyênê cî ez ê serê te jê bikim û dêrim ser dîwarê keleha xwe ya ku ji serê mirovan pêk hatiye. Kurik wî mercî dipêjirênê. Bavê keçikê dibêje mercê pêşî tê tenekek savarê kelandî û goşt tevlîhev bike û tê di hundurê du saetan de wan ji hev veqetînê. Ê di duyan tenekek genim û tenekek ce tê tevlûhev bike. Dûvre tê genim û cê di hundurê saetekê ji hev veqetênê. Ya siyan ez ê hingulîskekê biavêjim nav deryayê tê di hundurê rojekê de derxê. Kurik ji bo alîkariyê mûyê şêr dişewitênê, şêr tê alîkariya wî. Goşt û savarê ji hev mediqetînê. Dûvre kurik perê mîroyan dişewitênê, mîro têne hewara kurik û genim û cê ji hev vediqetîne. Dûvre kurik ji bo alîkariya perê masî dişewitêne û masî jî ji binê deryayê hingulîskê derdixin. Piştî bicîhanîna mercan bavê keçikê keça xwe didê kurik. Kurik tê hemû meseleyên ku hatine serê wî ji bavê xwe axa re dibêje. Piştî ku axa bi vê dik û fêla keçilo dipihîsê keçilo digirin û cezayê giran didin wî. Bi wî awayî axa û kurê wî bûka wî bi şanazî jiyana xwe didomênin. Dîkê çê hêj di hêkê de diyar e. Çîroka meldiyaran, rehmeldê bavê hazir û guhdaran, ji xeynî şeytanê qulên dîwaran.